Jî ber maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nede Kurdin mirin Kes nede Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêrdikin xwînadiyan me darişan Sêrdikin xwînadiyan me darişan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û paliman her niştiman Dîniman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Bab xwîn neşîn bikin tacê cîhan Bab xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanê ja êvar baş min careke dîtir bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistan an jî li Kurdistana Sûriye ez xêratinê bo dikim. Ez ê gelekî hindik li ser şaşê bimînim ji ber derfet ya hevala me hêja Mizgîn Heskoyê ku wê semînarekê berfireh derbarî roja Behra an jî şeva Yilda wê li darxê meselak efsaniyê dîrokiyê girêdana wê bi netewa Kurd bi civaka Kurd wê çawa bîne ziman. Semînara wê 5 xelek in. Hêvîdar im em tev wê bişopînin û di ber dijî her xelekek gorawestiya em karibin pirsê xwe bikin. Ez ê pirsê we hey bînim ser ekranê, ser şaşê. Dema ku pirs balkêş be em ê ji hevala xwe Mizgîn bipirsin û ew jî bersiva xwe li gor zanîna xwe, li gor em bêjin enformasyonê di nav destê wê de wê bersiva we bide. Em heydarin ez û we em şevekê xweş bi hevala hêja Mizgîn Hesko re biqedînin û semînara wê yî balkêş ku îro ro dikeve rojek dîrokî taybet wek beriya nemanî ziman ku mişterî û zehel digihên hev îro giyan hev her 80 salî rojekê digê hev dibêjin ronahî di rojê de gelektir dibe ji tariyê. Ez bawerim girêdana wê jî belkî vê efsaneya ku wê bîne ziman heye ji ber dibêjin di wê efsaneyê de jî rojên ronahiyê gelektir in ji rojê tariyê. Ez gelekî we dirêj nakim, ez ê hevala Mizgîn pêşkêş bikim û em ê derfetê bidêne ku semînara xwe li darxe. Wekî dijî ez ê got navê çi ye komentarê we, talîqatê we ez ê bişopînim û ez ê yeko yeko deynim li ser ekranê. De baş e ez ê ana silavekê li hevala Mizgîn bikim. Mizgîn tu bi xêr hatî êvar baş. Spas dikim êvar baş êvar baş. Belê destpêkê de belê kerem ka. Ez hêvîdar im na na bêguman wê hemî dem dema te be ez ê tekem backstageê de wê hertim fokus li ser te be ez ê binerim yanî ev ê temaşevan çi pirsa dikin derbarî axaftinê gotit ki ez ê bînim ser şaşê li dawiya her xelekekê te tewa kir ez û te em ê bi hev re bixwînin û çi çi kar bi bersivê bide tiştekî hêja. Baş e? Baş e. Ew bi xwe ji ber ku li gor ez li vir jî dişopînim xwanê hên şopîner ya bînerê me pir hindik in. Lê bi her halî em em dibêjin semînar em Kurd gerek em dema xwe de dest pê kin. Belê divê em ê dest pê bikin. Seretayî de hez dikim bibêjim divê şeva dirêj û reş mala we germ dilê we geş. Wiha kalikên me, bavpîrên me wiha di kevneşopiya me ya kevn de, di dîroka me de kes û karên me, xizmên me di dem û dewranan de bi vê hevokê ev roja pîroz li hev pîroz dikirin. Belê bînerên dilsoz û delal em seretayî de jî ez jî bi xêr hatina we dikim. Em kêfxweş bin bi şîroveyên we, bi pirsên we, bi komontarên we ê dilsozana em hêvî dikin ku em belkû di dawiya semînarê de em bikarbin hineka jî bibersivînin. Her wiha spasiyek bi taybet dubara ji bo mamosteyê dilsoz hevkarê min îşev mamoste Abdulbaqî Huseynî got bi rastî di 24 katejimêran de me karîbû em vê şevê li darxin vê semînarê ji bo giringiya wê ji bo ku em hinekî ronahiyê bidin ser giringî û wateya dîrokî a vê şevê. Spasiyek taybet ji bo karmend û xebatkarên Peyv TV çim ê di warê teknîkî di pişt perdeyan de û bo spasiyek ji bo Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriyê. Belê. Îşev min xwest ku em vê semînarê min dabeş kir de bi awayekî em rasteqîn birêve bibin, me dabeş kir çend ser çend xalan. Xalayekê em ê pêşgotin jêderên semînarê normal di semînaran de mirov jêderan di dawiyê de tênê lê ji ber ku jêderên me rewşa me ya kurdî rewşek awarte ye em ê jêderan di destpêkê de hinekî bala we bikişîn ser jêderan her wiha nebûna jêderan û zimanê standart Giringiya wê. Duwem xal şeva yilda yan jî şeva mihir wata û mebest û hin agahiyên dîrokî ê ku me dane hevdu. Xala siyem rêûresmên şeva yeldayê. Xala çarem mihir yan jî yelda di edebiyatê de û dawiyê jî xala pêncem belkî em di encamê de hinekî biaxivin. Belê. Em ê derbasî nav jêderan bibin. Wekî min gotî nebûna jêderên me ê Kurdî ê rasteqîn pirsgirêkeka mezin e di warê lêkolînan, pêkanîna yan jî hin jêr dibêjin lêkolan. Nebûna jêderan sedemên xwe ên dîrokî û berçav hene. Belê. Ji lewra jî piraniya caran em ez xwe vedigerim bêhtir em ê bêjin Wîkî Ferheng, Wîkîpediyayê, Google ez bi rastî gelekî bi şêweyekî baş bi kar tênim ji bo em hin agahiyan bistênin ji ber ku bêhtirê agahiyê me dîrokî em ê bêjin Hîrodot Di pirtûka xwe ya Hîstoryan de ku çara sala 450 berî zayînê nivîsandiye, agahiyê bi sala 700 berî zayînê tê de hene û belkû bêhtir jî û hin agahiyên di derbarê dîroka me ya kevnar ya Kurdî de. Her wiha pirtûkên pirtûka Theodorê Siqilî Biblioteka Historian ku ew jî bi rastî hene lê mixabin heta niha em wekû Kurd ez bi xwe jî negihiştim wa bi dest bixim ew peyde dibin bi zimanê din giringî ku em lêkolînin bêhtir bi şêweyên zanistî dema ku em têgihan em wa bi jêderên rasteqîn ve girêdin dêmek tiştekî gelekî balkêş bê û wiha dirust dibî. Xala em bêjin jêderê dî jî ê ku gelek agahiyên dîroka me kevin tê de hatine herwiha her kes jî belkî dizanê Tewrata pîroza di sefera teqwîmê tekwînê de sefera Daniyêl de û Ester de hin agahî hatine. Her wiha ji bo vê ez ê bêjim ji bo agahiyê vê semînarê ez bi xwe jî vegeram nivîsareke me bi şêweyê lêkolîneke piçûk wiha sada got 18 Avdara 2013an de hetanî di pênûsa nû di Avistayê de di rojeva Kurd de di welatê me de hatibû belavkirin Newroz û Nameya hebûnê ku hingî jî min hin agahî dabûne hev. Belê sedemê sedemên vê yekê ku carekê em 2005 em çar jin gihane hev sedemê vê şevê ez hez dikim wilo tevlo bikim. Em çar jin ji çar beşên Kurdistanê gihane hev di li ber ji bo filmê ber Awazên Perê Tawus ku li Bengeha Laleş li Bielefeldê hate lidarxistin. Her jinek ji me jî em ê bêjin namzeta welatê xwe bû, rexê xwe bû. Ez ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve hatibûm, Feranek Ehmedî li wir bû. Her wiha xwişka Bîlga Somar û ya me Kurdistana bi rastî başûr ez hew dizanim. Di bêhnvedanê de em gihiştin hev, ewa ji min re got em şeva Yelda pîroz dikin, ma tu dikarî werî. Wê çaxê jî bi rastî ez dayik bûm min got ewa rewşeke mî taybet heye. Ji 2005 de di dilê min de ma bi rastî ji ber wê yekê jî îşev ji bo xwişk û birayên li vir ez vê şevê tên me qada ronahiyê ji min re bû meraq û kulek bû ez zanibim ka çi di wê şevê de bê bi rastî piştre belkî têkiliyê me kêm bûn belkî hetanî Facebook hat Ew di dilê min de ma ku em hin agahiya bidine hev. Paşê ev saleke jî kê dîsa nebûna jêderan nehiştin em bigihin gelek em bêjin têgihan lê min hinek dane ser hev. Belê em bêjin rewşa me di rewşa me Kurdî de berîn ha jî me anî zimên. Di popelatên bi rastî ez çawa bêjim du tiştê mezin hatine serê miletê Kurd de îro em dibêjin şoreşê me têk çûn em dibêjin siyanîd û napalm û xerdel û pêla penaberiyê Kurdên me heta dawiyê lê karîsata mezin ku bi serê Kurdan de û em ê bêjin heyanî radeyek Rast e ji ber ku em û miletê Faris yan Îrana kevin em bi xwe ne dîsa xelkê Mîzopotamya dema derbasbûna Iskenderê Mekdonî Kurdistanê sala 335 berî zayînê ku wî gelek pertûk û gelek sîmayên şaristanî artêşa wî dûv xwe şewitandî û di nav dûmanê de hêlan her tişt jî hate hêrfandin. Ji ber ku çima ez vê yekê tînima ziman gelek cara tekeziya vê bûyera dîrokî Hîrêdot aniye zimên wekû tekeziya vê yekê jî kê vê xala giring jî careke dî Tiyodorê Siqilî jî tênê ziman û her wiha nameyên em ê bêjin nameyên ten ser serokê zanyarên ola Zerdeştî hene di dema em ê bêjin Erdeşîrê Babikan da nameya wî ya naskirî ji bo padîşahê Tebristanê ku jêr dibêjê tu dizanî ku Îskender 12,000 pertûkê me şewitandin ku ji 12,000 çermê çêlekan pêk dihatin. Wekû tişkî dî jî kê min dît ku tekeziya vê yekê dikê em ê bêjin di di pertûka em ê bêjin Mirûcî Zeheb ya Mesûdî de ku ew jî balê dikişînê ser wê yekê ku di dema Îskender de îda kitêbê Avestayî hatin şewitandin ku bi tîpên zêrîn hatibûn nivîsîn ser 12 çermê xezala 12,000 çermên xezala ev ev xalek xala duwem Careke din dema ku em ê bêjin Îslam ola Îslamê di sala 637 de ji hêla Muslê ve bi serkêşiya Se'd bin Ebil Weqas derbasî nava Kurdistanê dibe. Bi rastî ji bo ku bêhtir em bêjin ew Kurd em ê bêjin dûrî Olên kevnar bibin dûrî dîroka xwe bin dîsa xuyaye ku gelek pertûk hatine tunekirin. Belê çima em vê yekê dibêjin ji ber ku pertûkek pertûkek heye pertûk xwe di nav destê min de nîne lê min dîsa agahîn dane hev bingihîn ku em ê bêjin dibêjin zeman Ebdulmelik bin Mirwan de kitêbek heye ya elfebaya me tê de hatiye diyarkirin ku elfebaya li em ê bijin li Başûrî Kurdistanê wan deman li Mûsilê pertûka Ebn el-Wehşiya de ku tê de tîpên dibêjî ew xwe li nav dike bêmazî sûretî dibêje ji nameyeke xwe re ji Ebdulmelik ev in ev tîpin êmazî sûretî. Dibêje ji Ebdilmelik bin Mirwan re pirtûkê gometîtî tenê bi çend pirtûk in di derbarê çandiniyê de û avdaniyê de û xwedîkirina ajalan de dêmek pirtûkên me hebûn. Baş e em îro dipirsin baş e ev pirtûk bi kû de çûn çima em li ser vê yekê ranawestin. Belê de em dûrî dest carke dî mijara xwe neçin. Berî zayînê heft împeratoriyên sereke hebûn, em ê bêjin împeratoriya Misirî bû, em ê împeratoriya Babilî bû, Aşûrî bû, Med bû, îde Med perest bû, Med perest bû û împeratoriya Grîkan û ya Romayê. Ango em xwedan împerator bûn. Ez vê dê careke din rasteyî civatê dikim. Ez ê bêhtir bi rastî îşev ez ê pirsat serê we de peyde bikim. Ji bo ku em mijara em lêkolînê bi hev lêkolînên zanistî bi serê civakê de bikolin em hewl bidin çima em ê hemî helbestê binivîsên em li va tişta ez îro ez bi rastî ne keseke lêkolîner im helbestvan im nivîskar im lê ez hez dikim ku hem xalekê bên me ronahiyê ji nav mijê û herwiha bala nivîskarên Kurd ê ku nikaribin bi ser wê xala giring de bikişênim ku karibin tişna bikin. Belê, ez dipirsim împeratoriya mezin ku dema Ekbatana hate avakirin, Diyagos biryar da kelehên mezin, embarên genim, em ê bêjin sehrîcên avê, artêşa leşkerî hate avakirin, ola Zerdeştî hingî di hêza xwe ya herî xurt de bû. Baş e, em ji xwe napirsin qey gelo pirtûkxaneya wan nebû, Gelo qey wan pertûk nebûn yanî me hişmend nebûn, ma kesekî zanyar nebûn? Pirsin bi rastî hêjana got serê me de gav û katejmêran dimêne û bê bersiv dimînin. Belê de em derbas ji vê yekê nebin. Berî em derbasî xala xwe duwem bibin ez nizanim tiştek li ba mamosta Ebdilbaqî heye yan em berdewam bikin. Bînerên xweştevî ê gon bi rastî derdikevin ez bi xêr hatina we dikim. Fermo mamoste em xalayekê ser axifîn. Dengê te tune ye. Belê bijî saet xweş gelek zanyariyên balkêş bû bi rastî. Pirs gelkî kêm in her wer silav in ji bo te û ji bo Peyv TV henin ji hemî kesê li me temaşevan dikin temaşe dikin. Bi taybetî gelek mirovê me yê hêja, hemî mirovên hêjan in û hevalên me yê nivîskar in û her wekî dî jî guhdarî çand û toreya kurdî dikin. Ev tenê bala min kişandiya Eymen Bekir. Belê belê. Dibê pirtûka Anabasîs ya Xenophon behsa Kurda jî kiriye. Ez bawer im di wir de belkî behsa vê mijara Yilda an jî şeva Yilda. Ew bi erebî dibê rihlet teqehqur eşret alaf muqatil îla Kurdistan ez bawer dikim na têkçûna 2000 leşker dema ku derbasî Kurdistanê zordariyê bin ez spasiya wî dikim bi rastî ewaya ji balam çûbû ew jî jêderekî pîroz e wekî min gotî ew pirtûk xewneke ku bi rastî rokê bi zimanê xwe yê kurdî em wan bi dest bixînin belê rast e spas dikim ji bo vê pirsa hêja. Wekî din pirtûkê min hene me çima me ji xwe di mijara pêşî de got nebûna zimanekî standart ji ber ku ev em ê bêjin semînara me got derbarê de belkû bêhtir agahî bi zimanê pehlewî li ser hene ya pehlewanî hinek jê re dibêjin li rexê kurdê me yê soran bêhtir agahî niha da careke din çawa em şewitandina pirtûka yan em dîrokê em gelek tişta bi rastî em tawanbar dikin em hem jî em hemî jî tawanbar in ku bi rastî heta niha em negihiştin ku em zimanekî xwe standart çê dikin berê me gotiye çi devokê hey ziman dewlemend dikin lê nebûna zimanekî standart ya ku me qels dikê Belê belê xwişka Mizgîn bes ez ê tiştekî bêjim temaşevanên hêja tiştekî balkêş e hevalê me Hejar Botanî û her wekî dî jî Ebdilxan Tildarî ew hevalê men in ew wexta xêratinê bi hemî temaşevanan dikin taban spas ji bo her du hevala em navê wa derdixin gelek cara navê wa derdikeve ser şaşê. Hişkirine taban em derdixin ji ber silava li we vedigerînin ji ber vî awî yanî di pêşerojê de wê silavê me bi vê rengî be. Hemî bi navê Peyv TV em ê silava li hemî kesên ku beşdarî programê dibin û li me temaşe dikin wê bi vî rengî be. Besîr Oro, hevalê me Hejar Botanî û Ebdilxan Dildarî ew xêratinê bi we dikin. Careke dîtir silav û rêz bo we teva û em hêvîdar in şeva xweş bi Mizgîn Xan. Mizgîn dikare berdewam bike fermo. Belê. Xala duwem şeva Yilda wata ji ku ta bi ku li gor ku agahiyê me bi dest xistine. Berê berî berî niha li Îrana kevin berî Newrozê jî heta raydek balkêş roja mihrecan dihata pîrozkirin. Roja mihrecan ango roja mihir Xor yan jî ron yan jî heta astekê gotina şems ku bi xwe ne erebî ye bi wê ve jî tête girêdan. Vedigerên vedigerê ola Mihraî yan jî Mitraî ku bêhtir ji çiyayê Zagrosan û ji herêma Mîzabotamya çêbûye û gelek olê me yê îro li gor heta niha têgihên di destê me de ku em ê bêjin jê hatina ji ola mîtraî şaxê xwe weke dibêjê berdana weko em ê bêjin zerdeştî ola yarsanî û ola êzdanî yan jî êzîdî. Belê. Berî niha berî di dem û dîrokên berê de li gor dîsa wan zanyariyên ku me ji wa jê deran girtî yan li gor hin jêder Şehnema Ferdosî jî jêderekî baş e. Berî niha li Îrana kevin çend roj dihatine pîrozkirin. Balkêşin ji wa roja Sede Agir, roja Mihr bû yan jî Mihrecan, roja Tîrcan hebû û roja Azarxiş û Wehar hebû û ji xwe roja Newrozê hebû. Belê. Rehên Mîtraî wekî ku me gotî têgihên wê ê pêşî vedigirin hin nivîs nivîsên li ser tabloyên mîxî yan jî mismarî vedigerin wa dem û dewranên kevin hin dîrokê ew parastîne belkû me gotî li muzexanên cîhanê ya Brîtanî. Têgihên pêşî bi bi zimanê mismarî gor ereb bêjin ya mêxî hatiye nivîsîn. Şeva Yilda şeva em ê bêjin di ke xweza balkêşe ku olê mey kurdî kevin bi rastî xaleke balkêşe ku bêhtir ji diyardeya xudan û wan tiştê din û pêxemberan bêhtir li ser jêderên xwezayên ê pîroz bi awayekî têgihiştî û zanistî li ser wan yeka rawestiyana. Yanî tête gotin em ê bêjin çîna çîna magosan tête gotin gotinek heye ku em ê bêjin çîna zanyarên oliye ku ew bi xwe jî kêmîna em ê bêjin ciwa cihuwan pir şareza bûn di warê stêrknasiyê de û asîmên û wan tişta de. Dibêje ew dibêjin li gorî wanakê li gorî em ê bêjin weke fînomeneke xwezayî rasteqîn hîna hingî dibêjin şeva 21ê berfanbarê yan berçila yan jî çila şeva herî dirêjî a salê ya. Belê. Çawa em şeva herî dirêjî a salê pîroz dikin, ji ber ku şeva herî dirêj a zivistanî de li nîv girovera yan li nîv qada bakurî li asîmên î de roj rêgihên xwe em ê bêjin rêçê xwe diguherê bêhtir hino hino Tevî em destpêka zivistanê îro li Elmanya rast e destpêka zivistanî ye lê di warê fînomeneke xwezayî de destpêka zivistanî roja duwê dest pê dike roj dirêj dibe û şev kin dibe. Mebest di warekî felsefîk de em ê biçênê de ku em bêjin ser serkeftina xwedawendên jêderên pîroz ê rojê ê ronahiyê bi ser hêzên tariyê de. Belê. Em ê bêjin me got roj sîmbola mihr e yan jî hin dibînin ku mihr bi xwe firişteyek e, roj nîşana nîşana wî ye. Hêjaya gotinê ye ku pir xal û mijarê giring li ser wê hene lê belkû hemî jî îşev ne distê me de ne. Li vir ez hez dikim bêjim Yelda di agahî hene hin dibêjin ew di koka xwe de Hilda ye ne Yelda ye. Lê belkû bêhtir jî zanyarên me yan hin lêkolînên me ya xelk bêhtir xwe dispêrin wî rexê ku peyva Yelda Peyveka Suryaniya bi wata ji dayikbûnê ya zayînê ji ber ku li gorî Suryaniyan û piştî ku ola Kiristiyanî hat li gorî li gorî wanakê ku îda rojbûna Hezretê Îsa rojbûna ronahiyê ye. Belê. Rona an jî mebest ku ji Hezretê Îsa re dibêjin ronahiya cîhanê ku ew tê em ê 24 êm hê 25 êm hê ji 21 dest pê dike wek ku hûn dibînin li Ewropayê jî wek ku rê û resmê me yên berê belkû wan dem û dewranan Kurdan agir fêdixistin ew rengê xwe şem û findan yan ev çirayên xweşik nebûn. Çima Kurdan hingî em ê bêjin agir fêdixistin û çima Ewropê jî kê heta vê demê Ewropî û cîhan giştî jî agir fêdixê bi wateya ku ew dibêjin di wan şevê zivistanî dirêj de hin em ê bê dîmon, hin hêzên tariyên hebûn, hin hêzên ku tirs çêdikirin ji lewra jî ewa bi govendên agir fêdixistin wekû Newrozê da ku xwe biparêzin ji hêzên tariyê. Heya nûka ev em ê bêjin ev bîrdoz yan ev tişt li Ewropayê jî em çavê xwe dibînin. Çima em dibêjin Ewropa gotinek heye ku ola mehraî kevin ji ber ku bêhtir belkû di nav gelekî belkî bêhtir di nav em ê bêjin nijad perestên nijada nijada arî de belav bû ha heta Brîtanyayê û heta Almanyayê berê ku ola mesîhî em ê bêjin geş bibe li cîhanê. Belê. Şeva mihir de şeva mihir de ji yek û bîstî û yekê wê de heta ev jî ji me re balkêş hat heta 40 bîstê şibatê bîstê sibatê yan jî bîstê mijdarê 40 roj me berê jê re digot dayikê me digot çilê 40 çilê 40 çilê ê tarî paşê ji em ê bêjin yan jî jê re dihate gotin çileya mezin li gor hin zaravayan û hin jî jê re dibêjin çileya gir. Paşê ji yekê sibatê em ê bêjin ji yekê reşmehê ta bîstê wênakê jê re dibêjin çileya piçûk ku bi wata vê ca bi rengekî bêhtir zelal zelaltir em ê bêjin xweza cîhan ber bi germahiya rojê ve çê û heta gotî tê û tê heta em ê bêjin cejna Newroz xwe mijara me niha ne awa em hez nakin ku ji mijarê jî bi rastî derkevin. Belê li vê dê ez nizanim. Em hez dikin em li vir eger hûn bixwazin em karin rawestin li vê dê. Belê Mizgîn Xan gelek pirs hene. Belê. Bi rastî sê pirs wilo bala yekî dikişînim bes tiştê wilo balkêş ez ê ji te re bixwînim. Belê. Hevala me Imtîsal Silêman dibêje ez ti carî min vê bûyerê nebihîstî an jî vê eydê vê cejnê şeva Yilda û belkî girêdana wê bi Kurd û Farisa tune bin wek gota anî ziman dibe ku gotinek Suryanî be an jî taybet bi ola Krîstiyana be. Ew wê ev vê dibêje dûra tê kar bersivê bide. Eymen Bekir dibêje dibe li ser Kurda hatî gotin di kitêbekê de bi navê Ehmed Hemedallah Qizwînî Nizhet el-Qulûb di wir di navê Kurda hatî gotin berî pirtûka Mirûc Zeheb ya Mesûdî. Pirsa sisiya Nîzar Hesko dibêje taban em ne girêdayî mijarê yê dibê zimanê Kurdî gelo em ê kîjanê hilbijêrin zimanê Kurmancî bi tîpên Latînî divê bê nivîsandin an jî zimanê zaravê Soranî bi tîpên Aramî bê nivîsandin an bi tîpên Erebî. Ev heger tu hez bike jî dikare talîqê li ser bike. Tiştê herî tiştê bibûrî tiştê herî balkêş yekî ez bawerim ji birayê me yê Kurd Êzîdî ne. Navê Sekar Kamil e. Girê dide vê vê cejnê bi zeredeştiyên kevin. An jî hin dibêjin naa ev. Ev bûyer an jî ev cejn girêdayî bi ola zerdeş ola Êzîdî ya. Ka tu çi kari derbarî va bêji? Belê em ê ji pirsa pêşî te sê pirs kirin godem têra me bikê ji bo ku bi rastî em ji mamosta em xelek bi xelek bêjin bi kurtî pirsa ku ew xwe xort Eymen ji bo mirûcize hebde bi rastî min jê min hin jêder gotin lê nem hemî jêder gotin ew mijareke din e belkû dikate ji mêr divê jêderên ku Tikarê rê hinek agahiyan bi rastî jêder wextê ku em bê jêder ez ê ji te re tekez bikim ku tê hin agahiyan î piçûk bibînê. Ev ji ber ku jêderên me jêderên me di riya zimanekî siyem re ne. Zimanê siyem ke ku zimanê farisa û tirk û ereban e. Zimanê ku dixwazin me tune bikin di riya ziman re yan jî me asemîle bikin ya me ji holê rakin. Gelo kî dikarê tekez bike yan tu piştrast bike ku ew ê xêra me bixwazin û ew ê agahiyên derbarê Kurda de bi rengekî rasteqîn bigihêne me. Ma ji bo çi keko em dibêjin, ma ji bo çi em dibêjin pêdiviya me bêhtir ji helbestvana vê gavê bêhtir belkî ji romannivîsa ew jî cihê xwe hene bêhtir e. Bêhtir pêdiviya me va xortên ku li zanîngehê Ewropayê û li Amerîkayê dixwînin ku werin û va pertûka eger dixwazin xidmetekê ji Kurdistanê re bikin, qurbaniyekê bidin, gereke ev pertûk ji jêderên wa. Yanî em ê bêjin Hîrodot ji Yûnaniya kevn, ji Grîkiya kevn vegerê Kurdî nediriya zimanê serdestan re. Ev yek. Mijar dûvdirêj e. Em ne li vir em mija em bê bêjin semînara me ser jêdera me. Ew beşek jê bû ferehe bi keko heya me jê heye. Bi her halî pirsa duwem ew xwişka ku dibêje min vê rojê nepirsiye min ji xwe min got min got 2050 ez pir li ber xwe ketim min got wekû helbestvan çawa ev roj heye û ji dilê min de ma hetanî ku min hin agahî dane hev. Bi rastî gelek rêzdar belkî hebin di civata me a kurdî de ku xwe stand bin agahiyê wan berferehtir bin bes belkû ez xwedan vê nerînê me min got em weke lekolîneke piçûçik yan gotarekê di pênûsê de daxînin em rewşa kurdê xwe dizanin ku neyê dixwendin bi giştî Me got bere weke semînarekî bi zimanê ez hewl didim jî ku bi rastî axaftina me a rojane em biaxifin nêzîk bikim ku em vê rojê bidine jiyandin ke ku ew kesê ku dibêjin oleke ji ber ku bi yelda ve girêdaye û kristaniya ewayane ew nadixwazin me ji kokê rakin. Mebesta me îro em ne olê kevin em rakin em em bidin jiyandin. Mebesta me ew e ku em zimanekî, kelepûrekî bidine jiyandin ji ber ku dîsa zê vegerim got got gotina Patrick Conant rawişkarê sê serokê Emrîkî navdartirîn serokê Emrîkî ye dibêje eger tu miletekî ji holê rakê dîrokayî bê bide jibîrkirin. Bi rastî em dilêşê zimanê Kurdî ne û em dilêşê xwe welatê xwe Kurdistanê ne. Ku çawa em digihin bigihin jêderên zanistanî zanistî bilind em xwe ava kin û ew ya herî dirust e. Lê divê em dîroka xwe ji nuh ve vejînin ji ber ku pir agahî mixabin ev jî yek ji çewtî û qelsiyan e gava ku em mihir em girê din tenê bi kristaniyan ve. Ji xwe dijminê me dixwaze wilo. Bi her awayî dixwazin me ji holê rakin. Na, roja mihir wextê ez dibêjim destpêkê de divedigerê ola mihraî, ola pêşî heta ana di cîhanê de, ola mihrî, mihra, mîtra li ser hin tablo em ê bêjin çi bi erebî ji war dibêjin ez nizanim. Kitabat mismariye qedîme ez çawa dibêjim ser ala elwah sexriye bi kitabat mismariye qedîme ev ev agahî tê dihatina li gor zimanê me yî kurdiya kevin em û îraniya belê em gelkî nêzîkî hevin mihir xora mihir roja ne tiştekî din e. Wextê ez dibêjim gelek agahî hene ez hez nakim bikevim beşê olî de go li gor Încîla Lûqa Hezretê Îsayê pêxember di havînê de çêbûye. Gotinek heye di gor gelek Încîla eva ev gotin tekez bûye lê çima em ê bêjin Ewropiyên jîr û zana dibêjin di va sedsalê nizanim a çenda da hatin roja bûna Hezretê Îsa nêzîkî roja mihir kirin ji ber ku Ewropî baweriya wa bi mihir hebû ewan xwestin bêhtirîn pîrozbahiyê bidin ola xwe ya nû. Ew mafdar in çi dikin lê em jî mafdar in em dîroka xwe hinekî vekolin û ma agahiya bêna ronahiyê ji nav mijê. Belê çî pirsê dî hebûn ez nizanim min di pirs bersivandin. Ji bo pirsa Nîzar Hesko Nîzar em dibêjin em nikarin mafê ti kesî bixwin. Zimanê soranî pir jêder û tiştê xweş û pîroz tê de hene. Ez xwe pir hej zimanê wa dikim. Lê ke ku em wextê em bibêjin îro em ê bêjin em gihiştine 50 milyon Kurd îro di cîhanê de hene û belkû bêhtir wextê îro em ê bê weke rêjeyekê em ê nisbekê bêjin wextê bê em 40 milyon bi kurmanciya me û vî vê zimanê dixwazin ew 10 milyon bin ez behwer dikim gereka me zû ve li hev kiribane xaleke giring e. Ez hez dikim ku zimanê me be standard ji destpêkê de da ew ez karibim wan wêjevanê me ê soran bixwînim bi rastî mufayî ji wa werbigirim wan agahiyên xweşî dîrokî. Belê Belê Miskîn Xan bi rastî bersivek te bersiva Nîzar Yusuf jî da helbestvanê me yê hêja silav û rêz bo wî. Silav û rêz bo te ba. Bo te ve bêguman. Kek Hefîz tiştekî balkêş dibêje ez ê vê bixwînim paşê dikare berdewam bike. Di bêvejandina ahenga şeva Yîl de weke dirêjtirîn şeva salê ta niha li bal hemî miletên Îranî îro berdewam e. Miletên Îranî yê Kurd jî di wê demê de yanî dikare bêje miletekî ji miletê wê herêmê bû. Belê belê nav miletê em ê bêjin Îranê ev saleke belkû ji aliyê Başûrî Kurdistan em ê bêjin berê xwe daneyekê ku li Kurdistana Bakur jî pîroz bibê hinek rewşenbîrên wan rabûne bi rastî ez wa pîroz dikim û min jî xwest ku vê yekê belkî ez ez vê warî di vê semînarê de em ê xwe yê Rojavayê Kurdistan me got encamê de em ê ser biaxivin em belê xwe bidine wê yekê. Belê mijara min sisiya Em ê bên, em ê bêjin rê û resmên şeva yilda çawa şeva yilda e belkû min xwe tiştin nivîsî bin yan di nav axaftinê de tiştin têne jibîrkirin bi hêviya hûn bexşînin daxwaza lêborînê dikim. Belê rê û resmên yilda. Şeva di her sê mehê di her sê mehê em ê bêjin payîzê de ji ber ku jiyana me Kurda me got me got yilda şeva mihir girêdayî fînomenên xwezayî ye lê her wekî jî cejna bêhnvedana ji bo wan cotkarana wa kesê bi çandiniyê ve mijûlin ji ber ku em Kurd Kurdên berê belkû bêhtir ji her tiştî em bi jiyana çandiniyê ve û heta radeyek baş xwedîkirina ajanan ve mijûl bûn. Sê mehên payîzê de îde Kurdê me yî berê Kurdê me yî berê pir diwestiyan îdî hin cûreyên hin cûreyên şîranî ji bo zivistanê ji xwe re amad dikirin kêk û gatoyê anha nebûn em ê bêjin ew jî bûne sîmbolên pîroz ku dema mirov di şeva mihir de di şeva yildayê de ya di şeva ber çile de mazeyeke xwe dideynê mazeneya Îraniya teva divê tê de mewîj hebin wekû şîranî weke ji bereket em ê bêjin a pay demsala payîzê û mirov tênê zivistanê ku îdî ew mirov ji mafê xwe dibînê ku xwe vehesînê xwe rehet bikê. Her wiha hejîr hejîra çiyê hejîrê Kurda ew hejîr jî dihatine hişkirin ji bo şevayê da û demsalên demsala zivistanên reş û tarî. Her wiha gelek diwaran da tê bîra min jî belkî me bi şeva sersalê ve girê da şebeş di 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 dawiya payîzê de şebeş dihatin me di malê de bi xwe di nav pûş de diveşartin heya şeva sersalê de go em bêjin nehêrvê têk neçê xira nebê dihate parastin Kurdên me kevnar jî Îraniyên kevn şebeş dibin jêr zemînên cemidî de û tarî de diveşartin da ku wî biparêzin û di şeva yilda de gerek li ser mazeyê hebê. Her wiha hinar bi rastî li ba Kurda hemî kes wî jî dizanin ku hinar pîroze pîroziyeke xwe heye ji ber ku bi rastî bi awayekî giştî wekû fêkiyekî sewzekî mêwekî li ba me Kurdan têta têta çandinî têta darê wên peyda dibin belkû balkêş û berî çend roja bi rastî min bihîst got hinarên Helebça ta bi Îtalyayê û Almanya jî digihêjin cihê dilxweşiya me ye. Bi wata di rê û resmên şeva Yilda de divê ew westana a her sê mehên zivistanê tê de li ser mazê peyde bibin. Her wiha dan em ê bêjin di şeva Yeldayê de li gor agahiyên di destê min de destê me de bibûrin em bêjin dan dihate hêran dan îde dihate qelandin di wê şevê de dan dikirin paşê nav ava gezoyê de cûreyek şîranî ava gezoyê de dinimandin û wekû şîranîke taybet ji bo şeva Yildayê deynan. Belê di şeva Yilda de em nizanin ka qurbanî weke dibêjê pezek tiştek dihate gurandin. Bi rastî ez nizanim belkû ji ber ku bêhtir ola ola mîtraî û em ê bêjin zerdeştî û heta radeyek belkû niha hatî guhertin ola me ya êzdayetî bêhtir girîngî dana darê û dar wek qurbaniyek jî didan û hinek jî kê qurbaniyên em ê bêjin ajala wan dikin. Di vê şevê de bi vî rengî mazeya xwe Kurdê me kevin yan Îraniyan datanîn heta niha li Xorasanê bi rengekî xurtî ev şev tê de pîrozkirin. Paşê dibê derfeteke xweş rê û resmên ku malbat digihîne hevdû. Malbat digihîne hevdû, gundî digihîne hevdû. Em ê bêjin kesê li seferekê vedigerê, kesê ji li bajarekî digihîne hevdû û ji rê û resmên vê vê şevê ku diviya bû tembûr hebê, saz hebê. Îro dema em dê tembûr û saz bi hezarê salan e ku ji dema antîka kevin de ku Hetanî nûka me balkêş e ku hûn bi zarokê xwe çûbin keniştên Elmanan ji bo şevê û rêûresmên em ê bêjin Hezretî Mesîh Krîstmasê wan hûn ê bibînin gîtar î de bi rê tênîn. Evaya mebest pê çi ye ku ew kultûrê xwe û kelepûrê xwe li gor zaniya xwe û baştirîn diparêzin. Belê di şeva Yildayê de jî di şeva Mihr de jî Tembûr cihekî xwe yê pîroz hebû, xort û keçika stran li vedigerandin, heyranok dihatine gotin. Balkêş e ku li ba Îraniya di şeva Yildayê de li gor ku min jin jê deran xwend ku divê pertûka Hafizê Şîrazî li ser mazê hebê. Divê pertûka Hafizê Şîrazî hebê. Belê ême cema Kurda dêmek em hez nakin lasayî kesekî bikin. Newrozê de jî me lasayî kesekî nekiriye. Lê eger em bixwazin em dikarin helbestên Melayî Cizîrî xweş di wê şevê de bixwînin. Belê. Her wiha ji li Xurasanê ji rêwresmên Kurdê me yê Xurasanê ku di wê di wê di wê şevê de bi boneyî şeva Yildayê de mala bavê zavê xortê ku nû keçek ji xwe xwestibê neçar in ku xelatekê diyariyekê ji zêr ya zîv yan cil û bergan zava diyarî mala bavê bûkê bikê ev jî bi rastî tiştekî xweş û balkêş e. Belê ez nizanim eger tişkî dî hebin ji xwe me got me got agir hindî agir dihate pêxistin lê niha em findawa dipêxin ji ber ku rewş cîhan hatiye guherîn. Belê Mizgîn Xan ez ê ji eva dawî dest pê bikim û du pirsê dî jî hene ez ê li wa jî vegerim. Mamosta ji bo demê ez hez dikim min bibexşîne ji bo demê piçekî kurt bû belkû. Belê tu kari gelkî bi kurtî bersiva va bide ev xeleka sisiyayî ne wilo hîn dema me baş heye du xelekê de li cem te mane. Dibê qurbaniya weke xwînrijandinê li vê şeva pîroz de qet nebû. Lê çê dibe piştî peydabûna olên Îbrahîmî hatibe holê. Ev xuya ji navê mamoste Xidir Şaqolî xuya ji Kurdê me Yêzîdî ye. Ew belkî berî ana jî heval Saker Kamil dibêje peywendiyek navbera vê cejnê û Zeredeştiye heye an jî Yêzîdiya heye. Gelo heger tiştek zanyarî cem te hebin derbarî vê meselê dibêje gelekî baş e. Wekî dî jî te tiştek anî ziman balkêş bû hevalê me dîsa ez bawerim Xidir got ku hejîr û mewîj û hinar li ser masê li cem Yêzîdiya tiştekî pîroz e. Yanî pîrozbahiya pîroziya wa heye dema ku hejîr û mewîj û hinar li ser masê bin. Fermo. Belê, ji xwe me me di seretayî de rêz û silavê min ji bo hemî hevalên ku bi me re beşdar dibin yek bi yek. Sakar Sakarê Delal belê keko ji bo derbarê pirsa te de ez behwer dikim min bersiv da. Ev em dibêjin ji şaxên ola Mihraî eger hûn ne li gel wê nerînê bin ev tiştekî cuda ye lê gor min xwendî ola Êzdayî, ola Zerdeştî û ola Yarsanî em ê bê şaxên wê ne. Dibe ku dema Zerdeşt hatibê Zerdeşt ola Mihraî nûjen kir, hin reformên nû derbasî nav kir. Ola Mihraî em ê bêjin li bawa bi tenê gor ez pê dizanim ku roj pîroz bû. Tenê em ê bêjin xwedawendê xêrê û ronahiyê û bereketê roj bû ev felsefeya ku û her ew serdest bû serdestê em ê bêjin hêzên tariyê bû lê dema ku zerdeştî zerdeşt hat hew bahweriya jî bi yek xwedanî hebû ku ew jî zervan bû lê wan du xwedayên dîn hebû li hemberî hev di tim di hêzekê de bûn em ê bêjin ehrîmen û ehramist. Belê ez bawer dikim nizanim nerîn ha em ji xwe vê yekê tekez dikin. Olê me yê kevin her sê çar olê kevin jî kê bi rastî olna em ê bêjin nûranî bûn ji ber ku behweriya we hemikî bi hêzê xêrê û bêrê û ronahiyê dat. Her wiha êzdayetî jî ez bawer dikim ez hez dikim ku şaş nebim. Her wiha pir têgihên xwe pir têgihên xwe li ser fînomenên xwezayî ên rasteqîn yanî bi rastî em me rêz heye ji bo vê yekê eva ya dîrokeke pîroz e ji bo me ku gelek fînomenên xwezayî tête şîrovekirin lê sakarê delal bi rastî Gunehê me çi ye ku heta radeyekê min xwe Quran xwendiye, belkû min Încîl xwendiye, Tewrat bi dest min neketiye, lê ola we jî kî em ê bêjin ji ber hin sedeman ez berkirî me pertûkên wa yan ew niviştên wa ku ez dizanim kevintirîn kevintirîn dîroka me a kurdî ne û pir agahî tê de hene ku heta vê kêliyê bi rastî veşartîne li ber xelkê bi giştî. Belê û ji bo pirsa qurbaniyan ji xwe me got demeke bi bêhtir bi bi demsala piştî demsala bêhnvedana piştî demsala em ê bêjin payîzê de min got ez nizanim heger berî niha qurbanî hebin lê ez dizanim ku îro ew wê bi rengekî dî bê yanî me got em em mebesta me dîroka ku bi hezarê salan em qala wê dîrokê dikin ne dîroka îro. Belê. Ez nizanim em derbasî xelekeke dî bibin. Belê Mizgîn Xan dikare berdewam bike fermo. Belê. Xeleka din jî ki em ê bi xurtayî li ser bisekinin min hin jî ji ber ku min got weke bi rengê em ê bê lêkolînekê ez daxwaza lêborînê dikim eger ez wî mafî bidime xwe ku weke lêkolînekê el vê encama lêgeryana xwe bidimê de. Ez li edebiyata kurdî bi rastî min xwest ez vê mijarê biçekî di edebiyatê de bînim li hin tiştan vegeram bi rastî mixabin dîsa agahî pir kêm bûn. Lê Weke dibêjê li ba Elmanan rojbûna Hezretê Îsa ku nêzîkî roja Mehra ye dibêjin dibê careke din ji dayikbûna ronahiyê weke di edebiyata wa de ser roja vê rojê tê de gotin ya roja Hezretê Mesîh em ê vê bes bîne ziman wekû qalekê belê Baba Tahir Baba Tahirê Hemedanî çarîneke xwe de tenê di yek çarîna xwe de dibêjê dibê gazinan dikê dibê şeva min ji şeva Yeldayê tarîtir e derdê dilê min ji yê alemê bêhtir e ev hineka wergerandin bi rastî min zanî wergeran nake ye hemû derd gihiştin dermanên xwe ji bo dilê min derman bê tesîr e ango di çerxê çardehê Zayîn de Baba Tahirê Oryanî Hemedanî bal kişandiye di helbesteke xwe de ser şeva Yelda ew jî dibêjê şeveke dirêj e. Her wiha li gor em ê bêjin Newroz di Avestayê yan jî di Yasnayê de dibêjê Xwedawend Ehramiz dibêjê di Newrozê de Xwedawend Ehramiz di roja Newrozê de Zumur Yaqûta û di roja mihrecanê de zumurida. Mebest bi roja mihrecanê roja mihre roja em ê bêjin roja Yeldayê ye. Xwedan Xwedan Uhramiz di roja Newrozê de Yaqûta weke du kevirên biha wa herî destnîşan dike û di roja mihrecanê de zumurida. Mebest pê ev e. Wekî dî di em ê bêjin di mihir de hatiye di wala li niviştê hin niviştên zerdeştî de hatiye dibêje min mîtra bi wî şêweyê hêjayî parastinê mîna hemîr wan afirand. Min mîtra bi wî şêweyê hêjayî parastine parastinê mîna mîna hemî wan afirand. Mebest li vir ne got mîna hemî wan, mîna hemî xelkane, mebest got îlahekî yan jî xwedawendekî mîtra wiha geş û dilovan ji bo xwe jî kê xwedawendê dilovaniyê jî di heman demê de. Ez nizanim heta kîjan radeyê pîrkê me gelek cara pîrkê me bi xwe jî wek şêweyekî em ê edebiyatê bikarînin bi rastî jî kê ez dibêjim gelek cara min bihîstiye dayikên me dapîrê me digo li mêş dikirin ê em ê bêjin ola îslamê digotin bi navê xwedanê pak û mehrevan. Nedigo dilovan, digo mehrevan. Bi rastî balkêş e ji ber ku li gor ola mehraiya kevin ewan jî sê berê xwe didan rojê, sê danên nimêjên wa hebûn demê limêja rojhilat a nîvro û a rojava sê limêj nimêjên wa danên nimêj wa ê pîroz pîro pîroz hebûn. A xweş vê yekê got em ê bêjin Hîrodot di hîstoryan de dibêje dibê dema dema em ê bêj çawa bû deqakê ji kerema we dibê di dema ku Grîkan xwedawendê xwe bi rengê formên ademîzadan çêdikirin û ew diparastin û nav li wan dikirin Ev Hîrodot gotiye, dibê medan diçûn cihê jor û bilind xwe rojê re diçemandin û li wir qurbaniyê xwe didan. Bi rastî gotinên balkêş e di edebiyata kevin de ya di nivîsînên kevin de li ser hem zerdeştî hem mehraiyê de. Belê em hatin bi dawiya vê beşê jî kêm. Ez ê dirêjtir neaxivim ji ber ku bi rastî weke min gotî ji ber ku ez nikarim bi tîpên aramî ê beşê soranî ê rexê mey zax û dihokê stê digihim agahiyê berfireh belkî li ber wiha bin û nav destê me de tune bin. Belê Mizgîn Xan çend xal hebûn min nivîsandin ez hêvîdarim tu lê guhdar bike û hevalê me jî dilxweş bibin bi bersivên te. Hunermend Husên Berzencî dibêje ev şev dirêjtirîn şeva zivistanê ye û lo xuyayê li ser xwendiyê. Fewaz Fewaz Kurdî Kurdîç an Kurdiş dibêje Kurd koka xwe zerediştînin û zerediştîn heta ane jî yanî ji ber vî ev beşek ji dîroka zeredeştiya ye. Lê belê Eymen Bekir dibêje ez xerîcê tora Kurdî min li Camia Zangoya Duhokê. Dibê gelek pirtûk henin yek nikare bê wa biçespîne wek jêderek resen. Dibêje wek nimûne yanî melhema Gilgamiş, efsanaya Gilgamiş dibê gelek çîrokên Êzîdiya tê de henin û Aşûrî dibê Gilgamiş ya me ye. Kitêba Beryûnî dibê gelek çîrok tê de henin yê Yêzîdiyan in wî spartiye Sasaniyan gotiye ev yê Sasaniyan in. Û her wekî dî jî gelek tişta tîne ziman. Yani ew mebesta wî jî gotina wî ye nû hemî tiştê ku yek bixwîne nabe yani zanyariyek yek kare pişta xwe bideyê bê bêje nû ev ev fakta ev informasyona ya herî rast e. Ji mebesta me pê hewa mebesta me em hin xalan ji hin jêderan tênin aliyê ronahiyê ku da ku ev xwîne xwendevanên me ê zankoyan ku pileyên hêvîne pileyên tezeyên bilind bi dest bixin ku ew bêhtir vê ca li jêderan bigerin van agahiyan bidine ser hev û me ronak bikin çavê me hinek ronahî bidine me bi rastî ji xwe mebesta me bi semînarê hemî ew e birayê delal mamoste weke dibêjê derçûyê zankoya Dihokê ez kêfxweş dibim Eymen gotina min ne dûrî gotina te ye hemî jêder her netewek hatiye jêder bi zimanê xwe li gor xwe hat guhertiye li gor berjewendiyê xwe ê ku bi rastî têkçûyî dîsa em Kurd in. Em bi hêvî ne ku hûn vê vî karî ra bin. Me bes xwe ji vê semînarê hemî ew e. Spas Belê, wekî dijî xwişka Gohar Memo tiştekî balkêş dibêje, dîsa jî mîna hevalê berê. Dibê ew xwe Kurda Êzîdî ye, dibêjî li ser masa me hertim fêkî hene û fêkiyên cuda hene, lê belê tu carî qurbanî di wê şevê de em nadin. Yani ew Belê spas bo agahiya min got mamoste. Belê. Belê. Min jî tekez kir min got agahiyê durist nîne min got ez nizanim qurbanî hebûn nebûn lê min qurbanî nedîtine yanî tê jêderan da. Em Belê her wekî Belê her wekî helbestvanê me yê hêja Nîzar Yûsif dibêje sifra hege em bêjin sifra li pêşiya Farisa cuda bû ji sifra pêşiya Kurdan. Herdem Seîd Faris ew meseleyê hege em bêjin nok û qidamkê yê hişkî ewa dixwin lê belê Kurd fêkiya zêrzewata dixwin, şebeşa datîn fêkiya datîn pêşiya Belê, belkî pêtir weke me gotî mewîjên hejîrê hişkirî Kurda basîqê gwîza îro bi taybetî ez bawer dikim bi Kurda ve girêdayî ne basîqê gwîza heta niha li wa şar û gundê me yê piçûçik li ser destan ê baştirîn ku bi ser destan bi rastî têne çêkirin ew encama em dibêjin Ez wa tê digim ku îdî piştî sê mehê payîzê, piştî meha cotmehê, piştî gorez têne danhev, têne ew cotkar, ew kesê Kurd îdî bi va şîraniya çîrok û çîvanoka li hev dirûniştin çilê 40 de û şeva yilda jî yek ji wa şeva bû. û bi vî rengî birêve dibirin. Me gotiye ji xwe Newroz jî kê Îranî heta radeyek gelekî gelekî baş pê em bêjin evê ahengê saz dikin lê ew bi rengê xwe em bi rengê xwe. Ew hafizê Şîrazî bixwînin ême em ê Melayê Cezîrî bixwînin. Belê û Şahnama. Belê cuda ne. Lê ji ber ku miletek bi rastî Belê xwişka Ezîz li vir hevalek divê mesela tiştê tên gotin di derbarî serê salê û binê salê Xwedê kurkî bide kevaniya malê. Ez karim vê agahiyê bidim hemî temaşevanên hêja di şeva sersalê de em ê şevekê li dar xin em ê gelek ev ê kesên ku em di Peyv TV de kar dikin em ê hazir bin wê hunermend hazir bin folklorîst hazir bin tiştê ku dihat Tên gotin di serê salên kevin de em ê bînin ziman li ser Peyv TV. Em hêvîdar in heta wê demê jî hûn hazir bin bi me re wê şevek xweş derbas be. Xwişka Mizgîn dikare semînara xwe berdewam bike. Fermo. Belê em gihiştine bi rastî xala Em ê bêjin ya dawiyê encam ji vê xwendinê belkû di bersivdana pir ji wan pirsa ji xwe me encam jî got. Bebest belê di baweriya min de ev cejn belkû bêhtir bi bîr û baweriya oldaran ve girêdayî bû. Ji ber ku Kurd tekeziya wê yekê dikin ku Kurd heya çendîn radeyê di warê stêrnasiyê de jêhatî bûn, zîrek bûn. Em em çawa em em bêjin lê lê ji bo miletekî wekû Kurd em çend cejn hebin em xwe bi wan yan ew go rastî milk û samanên me ne cejneke go îro bi çendîn sala rexê me îro ji ava Ema gotiye şeva Yilda dihate pîrozkirin. Heta niha li Xurasanê bi kurtî tête pîrozkirin. Mebest em ji encama vê lêkolînê vê semînarê ku em Kurdên Rojava em hinekî li van tiştên wiha dîrokî xwedî derkevin Newroz bi tenê ji xwe cejna heta nûka cejna yekê ye cejna serfiraziya miletê Kurd e lê weke roja mihir jî em dûrî xwe wan jêderên olî bikin bi rastî em dûrî her tiştê em bi rengekî şaristanî lê meyzênin berî heta berî tê bîra min çar heft nizanim çiqas çend sala çend sala Ewropiyan û Elmanan û em ê bêjin civata Kiristanî bi mebest ji oleke oleke kevnî xwe adetekî xwe yî kevn ew jî cejna Valentîn ku qesîs Valentîn hebû di dêran de. Çîrokeke xwe heye ez hez nakim derbasî wê bibim. Gelo çima ew roj anîn ji nav pirtûkên dîrokê û careke dî bi rengekî xweş û şaristanî pîroz kirin. Hem yek jê ew cejn di bîreweriya zarokên xwe de civaka xwe de weke geşpêdanê pê didin, her wiha di warê bazarê de bazara xwe pê geş dikin, her wiha ji bo ku em di ketine dema înternetê wa de sarbûna ku heyî ji bo hezkiriya ku îde gulekê bidine hev germahîkê bixine em ê bêjin nava mirovan de mebest ew olê xwe ew digerin her tiştekî kevn tênin. Baş e ew çendîn ew sala li pêşiya me ne. Ez nabêjim em îro mê li oleke kevin hûn tênegihin bi rastî şaş em li oleke kevin vedigerin yan belkû piraniya me jî kê em ne û kesên oldar in bi rastî lê mebest pê we ew e ku bi van cejna ve bi van diyardeyên ku berî niha hatine rûdan yan çêbûne pir dîroka me pê re hatiye windabûn. Mebest encama me ku em balê bikişêne ser. Belê yek ji xalê giring û ez hez dikim tê de belkî ya herî dawî bê zêrê bidim ew ji ber me jî pir dem bir daxwaza lêborînê dikim. Tê bîra min ew jî mijareke balkêş e. Ku me em ê bêjin li ser asta nivîskaran ê Rojavayê Kurdistan her her û her me roja mihrecan me digot mihrecana helbesta Kurdî di koça dawî a Seydayê Cegerxwîn de vê dawiyê bû roja helbesta Kurdî. A rast destpêkê de roja helbesta Kurdî bû ji bo koçkirina Seydayê Cegerxwîn ji ber ku roja mihir Mehrecan di 21ê em ê bê weke îro di berfanbarê de gerek helbest pêne xwendin. Belku me li wir ji bîr kir di şeva Yeldayê de Kurda helbest jî mamik jî digotin, tiştanok jî digotin. Em wê kevneşopiya xwe vegerênin, em pîroz bikin, bi rengekî em bêjin şaristanî çima cejn hatine, cejn hatina da ku em bêjin hestên tolerans, hestên lêborînê di nava mirovan de peyda bikin, hestên diltezîn ê nazikiyê ku mirov bêhtir ji hev hez bikin. Em hez em em vê dixwazin her wiha di encamê de jî kê me got berî niha ez hez dikim bi rastî ez ne kesekî profesyonal dixebitim bi ya zanîngehekê dema îro lê salek bû min ji xwe re hin agahî dane ser hev. Tişta herî xweştir ez hez dikim şevê dî bi rastî di riya camêrekî de ez ê vê ji bo we bêjim şevê dî li înternetê li Wîkîpedya li gelek cihan digeram min dît ku xortekî me yê Kurd e bi rastî hem hevalê me yê ser Facebookê ye Qendîl Şêx Bizînî Belê navî wisa ye. Qendîl Şêx Bizînî kesekî di warê etîmolojiya gotinê de mebest wa di warê wişesazî, peyvesazî, ristesazî yan jî koka gotinan de pir şareza ye û bi zimanê behlewanî zanê pirtûkeke wî cem heye 1001 peyv bi rastî pir xweş e min û çend rûpel xwendine. Şevê dî min pirtûk diriya hineka re xwest Ewî saleke yan demeke kurt re Şeva Yilda weke pirtûkek lêkolînê nivîsandiye. Bi rastî min yekser ji dosta xwest wan xwe dane ber. Bi rastî baş em vê bi ser bixin. Em dûdilî ne ka ev roj olî ye, ka ev roj em pê Yilda ji ber ku ji Krîstaniyê hatiye. Ez bawer dikim wê birayê Delal Qendîl Şêx Bizînî wekû kesekî bi rastî pispor wê gelek bersivê me bibersivînê. Bi rastî di xêr û xweşiyê de bimînin ez ê eger dem hebê ez nizanim ez ber wa bi rastî sekinî me carekî dibêjim divê şeva reş û geş de dema we her xweş bê. Fermo mamosta. Spas gelekî Mizgîn Xan, bi rastî çend xal min nivîsandin cem xwe kesên ku li vir talîq kirin. Ez ji te re hino hino bixwînim. Ez hêvîdar im wilo demekî kurt em wê jî bersivê bidin û wê tiştekî xweş be. Ya yekem Nîzar Hesko dibêje wateya peyva Yilda di kurdî de heye an tune ye û mebesta wê jî çi ye? Yanî eger hebe zanyariyên te derbarî vê pirsê wê gelekî baş be. Pirsa duwem Fewaz Kurdiş dibêje bi rastî tu agahiyên me li ser vê cejnê tune ne ku cejnek kurdî ye. Belê. A sisiya te bala min kişand yanî em wek Kurdên Rojava em me 22 meha deha roja koçkirina Seydayê Cegerxwîn me kiriye roja helbesta Kurdî. Lê îro rova tu dibêjî na bela 21 meha 12 be roja helbesta Kurdî. Yanî ew çi argumentê te hene ku Na mamosta daxwaza lêborînê bikim ez ê derbas bibim ji ber ku min negot min got her sal di cotmehê de koçkirina Seydayê Cegerxwîn tête pîrozkirin. Bera ew bimînê mebesta min roja helbesta Kurdî lê roja mihrecan ji ber ku îro li beşê dî Kurdistanê tête pîrozkirin bi navê roja mihrecan. Heta li Ewropayê gotina mihrecan ji ku hatiye? Mihrecana helbesta Kurdî ku em bikaribin salê em wê jî pîroz bikin. Roja Seydayê Cegerxwîn, Cegerxwîn ji xwe em ê biçekî em ê bêjin em rexê xwe biçikî perest bin ji rexê ê me ye bi rastî û em serbilind in û divê ew roj bimîne wek kulturek di nava de bi rastî çend sala. Baş e belkî min şaş fêm kirim heta roja mehrecana helbestê bela bi vê rojê de be di 21 meha 12 de be. Mebesta te. Dîtina min ez dîtina xwe pêşkêşî we dikim ez dikarim bi rastî kesekî biryara xwe ferz bikim ser civatê. Ez nerîna xwe dibêjim. Belê. Xortek heye navê Ednan Demir gelek metelokên Kurdî tînin kes dema ku em wek Kurd sersalê me digot. Ez hêvîdar im kek Ednan Demir di şeva sersalê tu mer hazir bi va metelokê xweşî delal ku di sersalê tên gotin tu ji mer binivîsînî em bînin ziman di wê demê de wê gelekî baş bi. Tiştê herî balkêş xwişka Mizgîn ez û te em ê vê komentarê deynin ser şaşê ez û te em ê bi hev re bixwînin gelkî giring be û em ê bi vê bi dawî bînin bersiva xwişka Guhar Memo tu dixwazî tu bixwînî tu dixwazî ez ê bixwînim? Dema serkeftina Babilyona kevnar daristanan me hinara hemî şewitandine. Piştî bo milet Piştî bo miletê me hinar maye weke fêkiyê yê pîroz û payîzê cejna hinara jî hebî, hebû. Hê îro jî li Xoristanê, Xorasanê, Xorasanê ew cejna kevnar heye. Dayika me, dayika min cejna sersalê tim hinar tanî lê me ne dizanî çima gere siya hinarê heye an hebe. Belê bi rastî agahiyek xweş e nizanim heta kîjan radeyê rast e ku dema Babîlona bexçeyê me yê hinara hatibûna şewitandin ji ber ku bi rastî min ev yek bi xwe nexwendiye dibê ku hebê lê ez dizanim sedemên xwe ku welatê me dewlemend e bi hinara hinar pîroz e li cem olê kevin marê reş pîroz e olê kevin em ê bêjin Roja Yelda pîroz bû, Newroz pîroz bû. Belê. Vay vî hevalê Nadir Por Yusuf bi îngilîzî nivîsandî ji me re dibê Can you ask Mizgîn if he if Yelda and Xidir Nebî are related? Sopas. Dibê tu peywendî di navbera Xidir Nebî Xidir û Yelda heye an? Ez bi rastî te agahiyê min. Xidir Nebî ê em bêjin ê Êzîdiyan. Belê wextê belê belê ke ku dema ku em dibêjin wê wê têkilî hebin dema ku em dibêjin êzdayî jî şaxek ji şaxê nitrayî ye min got dîsa ger ez şaş min daxwaza lêborînê dikim lê wisa bi piraniya pirtûkên ku me xwendî dibêjin dêmek têkiliyayê nav roja Yêldayê re heye. û ji bo pirsek hebû balkêş bûya ez bêjim Nîzar Nîzar Hesko ka şeva Yelda me wateya xwe çi ye Nîzar Tirkûdeyî Nîzar em bêjin Yelda gotinek Suryanî ye dibêjin vê dawiyê hatiye ev xwe çima heta nî navê binavkirina semînarê me nivîsî bû belkî mamosta Ebdilbaqî şeva Mihir ev xwe şeva Mihir e Mihir xwedawendê rojê yan firişteyê ronahiyê di olê kevin de navê wî xora, roja, ronahiya. Nikarim zêdeyî ji wilo herim. Li Yelda jî kê bi wata zayînê ye. Wa bi zayînbûna Hezretê Îsa pêxember ve girêdan. Dêmek gotina Mihraî ya ku li ser tabloyên mismarîn vîsiye kevintir ji avana. Em tiştekî beramberî hev dîrokê deyne ber hev û dawî bigihîne encamê ji xwe re. Ber ku bi rastî belê. Belê em ê bi gotina Silêman Mihemed Gerro silav û rêz bo wî henin. Ez mêvana Mizgîn bû ne ew mêvana min bû ew xwediya semînarê bû. Spasiya we dikim bi rastî. Ji bo te û ji bo. Mêvanê te gelekî spas Mizgîn Xan li ser vê semînara dewlemend. Ez hêvîdar im ku temaşevanên me ev saetek û 10 deqe bi me xweş derbas kiribin, gihabin wê baweriya ku Yêlda jî wek dibêjin tiştek giring e di kultura Kurdî, di dîroka Kurdî, di nav cejnên Kurdî de. Gelekî spas bo te, şevek xweş ji bo te û ji bo hemî temaşevanan. Gotina dawî dikare bîne ziman û em ê programê bi dawî bikin. Belê zor spas ji destpêka bernameyê bi rastî me şîroveyê we dîtin. Heta dawiya bernameyê rêz û silavê min ji bo we teva hene bi rastî em li vir me nexwestiye em tiştekî zêdeyî bênin lê belkû encama hin lêgeryanên xwe yan hin lêkolîn bên biçûk min xwest bi rastî ku ez va bi we re parve bikim em lêpirsînekê di serê çê bikin di civatê de ku em bi rastî li va nirxên xwe dîrokî xwedî derkevin şeva we pîroz bê şeva we bimîne xweş. Spas ji bo Peyv TV, spas mamoste Abdulbaqî.